Qaymeqamî û Şaredariya Mahsertê û Midûriya Spor û Civaniyê ya navçeyê ji bo ku zarok di betlaneya havînê de wextê xwe baş derbas bikin û ji tiştên xerab dûr bibin, turnuvaya dartê li dar xist, zarokên ku dart lîstin têra dilê xwe kêf kirin. Li Mehserta Mêrdînê ji bo zarok betlaneya havînê xweş derbas bikin pêşbaziya dartê hat lidarxistin. Bi saya pêşbirkê him kêf kirin him jî şaxeke nû ya sporê nas kirin. Pêşbazî ji bo zarok ji tiştên nebaş dûr bin bi hevkariya Qeymeqamî û Şaredariya Mehsertê û Midûriya Spor û Ciwaniyê ya navçeyê hat organîzekirin. Berê vê etkinlik tune li ba me. Aniha hem tesis anlamında îmkan jî heye û wexta ku îmkan heye zarok me jî bi handbol, bi dart, bi her tiştik hem tanışmış dibin hem faaliyet jî göstermiş dikin. Ev jî ji bo me, ji bo zarok me jî baş e. Nêzikê 50 xwendekarên me hatin di vê etkinlikê mijûl bûn. Mexsedê me çi ye ji bo en azından gencê me ji alî Yildizdar ji alî Gençler 50 xwendekarê me bira ji dîjîtal baximlixê dûr kevin û bira lêkstikê rastî mijûl bibin. Di pêşbirkê de gelek zarokan cara ewil dart lîst. Şaredarê Mahsertê Husamettin Altindağ û Serokê Navçeyê yê AK Partiyê Mehmet Yildiz jî beşdarî çalakiyê bûn. Gencên me, zarokên me li vê derê tên hem sportîf hem kulturel anlamda etkinlîka wan her roj etkinlîk li vê derê heye. Her du jî li bal zarokan bûn û bi wan re tîr avêtin dartê. Zarokan jî kêfxweşiya xwe ya ji bo turnuvaya dartê anîn zimên. Em hatin, em ji xwe lîstin. Xweş bû. Yani ilk kez em dilîzin vê oyunê. Yani hem eğlenceli hem xweş e. Hem hep heyecanlî bûn ama min da arkadaşa xwe ilk yani ilk kez wê kupa rahjî min got bela hepkî sevînmiş bibe. Turnuva bi kêfxweşî û kelecaneke mezin derbas bû. Zarokan bi hevalên xwe re rojeke xweş derbas kir. Em ê haberê xwe bidin Dersimê li Pilira navçeya Tuncelê çirava 40 nerdewanê gelek balê geştyaran.